Panzîn, Bihayekê bilind û kuwalitiyeka nizim. Piştî bi dimayîkhatina hilbijartinên Parlemana Iraqê êkser bihayê panzînê giran bû. Lewma ev çende jî bû cihê dilgiraniya hevwelatiyan. Li Duhokê û Zaxo û çend deverên dîtir şofêrên taksiyan xwepîşandanên nerazîbûnê encam dan. Lê ta niha bihayê panzînê her wek xwe maye û hikûmet berev daxwaziyên hevwelatiyan nehatiye. Ev çende jî bûye egerê bargiraniyê bo xelkî bi giştî û şofêran bi taybetî. Me got dê erzan bît. Mifacih daxiliya bo 750 adî û ne adî ye jî av e û me hesab 850 ye. Me vê spêdê li serê Sêmêla kirî xêr wîlayet e bi 700 dînar e. Û ji daxilî Duhokê derkeve li Erbîlê bi 650 dînek cemaetê digotî. Bes daxilî Duhokê bi 750. Kî va si'ra danît kes nizanîtin. Bije em heskên rastî tiştek bibe û vî xelkî bête kirin ser erzan bin. Yanî bi 750 jî xwezîka wekî berê paqij jî ba bala bi 750 jî ba. Yanî panzîn gelekî neyê paqij tevî hesab bike em nagihin ne fît pama ve ne panzînê re yanî xwedê em nizanim çi bikin heqîqet. Û tu zanî jî havîn e. Şolê me xir tebrîd e. Yanî exlebe em tebrîd didine şolê ser panzîna ne pîs. Bargiranî exlebe ser feqîrî ye. Yanî ez ê behsa behsê xwe jî nakim, ez ê behsê feqîrê kim. Yanî ew neferê berî nûke meşa em harîkirina wî kin heke panzîn erzan ba. Bes ma nûke tu zanî jî panzînê giran e. Em neşin ne harîkirina wî kin û ne harîkirina xwe jî kin. Me qesta pîşesaziya Duhokê kir da ku karê fîterên trombêla û bi taybet yê fîtpampa ji nêzîk bibînin û ew arêşên bo şofêran peyda dibin ji egerê panzîna pîs bizanîn. Wek ku fîteran bo me daye diyarkirin ku ji egerê kualitiya nizm ya panzînê karekê zor bi wan têt. Her dîsan çendîn corên fîtpampan jî di bazarî de hene ku yên baş bihayê wan yê giran e û yên normal jî yê wan yê kurt e. Ekîd vê dimayekê ve pitir panzîna pîs bûyî. Sayiq gazinda jê dikin fîtpam pîs bîtin û sojin tehemilê nakin. Dinya xas germ e. Fîtpam tehemilê nake sojî tene. Di şûlê me dîf ek dibêjin panzîna pîs bît ekê şûlê hey. Panzîna paqij jî bîtin sayiqe tê de vê tê nozelê xwe vegetin fîtpampî veget misî veget paqij ketin çav dina sara xwe diketin. Êk ji xudanên panzînxanan jî dibêjît, Giranbûna panzînê û kualitiya wê ya nebaş peywendî bi me ve nîne. Çunke panzîn bi vî rengî bo me têt û ew kompaniyên panzînê bo me dabîn dikin bihayên xwe giran kirîne. Lewma bi tenê hikûmet şêt çareseriya vê arêşê biket. Bes eger yê yê giran bûnê ne xudanê panzîxanê ye. Mucerret ya me umûleyeka hey teqrîben 10 dînar e, 20 dînar e, 15 dînar e zêdetir nîne. Yanî ya me ji 20 dînar e, 15 dînar e zêdetir naborî. Faydê me ev e. Ev jî tu zanî me mesref heye, me ev diya heye. Yanî vêt me umûleyek ser hebît. Bes ema wekî dî şerîkayê giran kirî. Hema ev e xelk vêt bizanît yanî ya me buçî ya giran e. Çunku ya me şerîkat in. Yanî hikûmet nîne. Yanî yanî hikmet nadete me qesda min. Hikmet nadete me vê panzînê ew li xwarê didetê. Û xwarê jî hikmet xwe xisare dike didete xelkî. Bes vêrê ne şerîkat in û kompanya ne. Cihê amaje ku di niha de panzîn li seranserê Iraqê bi bihayê 450 dînaran tête firotin, belê li Herêma Kurdistanê bi bayê 750 dînaran e û qurbanî jî her hevwelatî ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.